Rêzdar Mueyed Teyîb nivîskar û siyasetvan ji Duhokê dê digel me da bîtin. Birêz Mueyed êvar baş tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24-ê. Ev reftarên vê dawiyê yên Bexdayê li hember Herêma Kurdistanê hîn çawa dibînin? Boçî bi vî awayî Bexda yan bijin Iraq reftarê digel Herêma Kurdistanê dike, demekê de Herêma Kurdistanê li gorî destûrî, li gorî yasayê rê pê hatiye dan. Spas, silav bo we bo bînerên hêja. Em bi sirvan dibêjîn wextê guneheka mazin bit em dibêjînê kebaîr. Eva nike Wezareta Xwandina Bilind kirî bi rastî ji layê qanûnî ve ji kebaîran e. Bo çi? Çikî em zanîn rêzbendiyek di qanûna de heye. Destûr yekem têt ku di referandûmê de tête pesendkirin. Yasa heye, yasa ji perlemanî derdikevin. Paşînê rêsa hene ku ji Encûmenê Wezîran derdikevin. Paşî rênimayî hene ku ji wezareta derdikevin an ji wezîrî. Helbet çêna bi çi qanûnek dijî destûrî bit û çi rêsayek dijî qanûnê bit û çi rênimayî jî naçê bit dijî rêsa bin. Eva wezîrê em bêjîn xwandina bilind Iraqî kirî yê hatî bi rênimaya dijatiya maddeyekê destûriyê kirî ku maddê 4 e, di wî maddeyî de dibêjit Kurdî û Erebî her du zimanên fermî yên Iraqê ne. Em vê gelek gelek ji Kurdan nizanin ku dibêjin zimanê êkê Erebî ye, zimanê duwê Kurdî ye, nexêr. Her du êk pile û paye zimanên fermî yên Iraqê ne. Zimanê Kurdî ne zimanê duwê ye. Zimanê Kurdî û zimanê Erebî her du zimanên fermî ne. Nike me zimanê dî jî li Iraqê hene wekî Tirkomanî, Siryanî, Ermenî. Li vêrê yê wana mafê xwandinê pê daye ku ku pê bixînin li wan deverê ku ew lê ne. Lê zimanê Kurdî zimanê fermî yê Iraqê ye. Yani nike Yeketiya Ewropa 27 zimanê lê heyîn. Tu bêje pisyar ke bêje Yeketiya Ewropa zimanê we yê fermî kîşk e? Dibêjte te 27 zimanê me fermî ne. Dibêjiye Swîsra kîşke zimanê we yê fermî, dibêje 4 zimanê me yê fermiyê teyn. Bi wê jî li Iraqê zimanê Kurdî eger Kurdekî li Basra jî çû bêjin seredana dezgeheka hikûmetê kiriya dewletê mafê wî hey ku Kurdî baxivit û ew dezga bo wergerekî bînitin. Ev e li Kanada hosa ye, navbera İngilîz û Fransiya da, li Swîsra hosa ye. Yani eva eva ku wezîrê xwandina bilind kirî çawa bi rênimayekê bişêtin dijatiya maddeyekê destûrî biket, ev e bi rastî di qanûnê de ji kebaîran. Baş e. Kak Mayed, cenabê te jî amaje pê kir ku destûr dayka yasa ne. Li Iraqê destûrekê ye xelkî deng pê daye û hatiye pesendkirin. Herêma Kurdistanê jî hemîşe rêz ji vî destûrê girtiye. Hemîşe gazî Iraqê diketin, hemîşe bankêştê Iraqê dike dibêjin werin li gorî vî destûrê ew destûrê ku zorîneya Iraqiyan deng pê daye werin mameleyê gel Herêma Kurdistanê bikin yan ve pêk ve danîşin danûstandinan bikin. Yani Herêma Kurdistanê hemîşe rêz ji destûrî digirîtin, ji maddeyên destûrî digirîtin. Boçî Bexda yan berpirsên Bexdayê naxwazin li gorî maddeyên destûrî mameleyê digel Herêma Kurdistanê bikin. Di demekê de wan bi xwe deng bi vî destûrê daye. Yani sedem çi ye? Ji bilî vî babetê zimanê Kurdî û heta şayesteyên darayên Herêma Kurdistanê, heta babetê peywendiyên hêzên pêşmerge, maddeya 140 temamiya ew maddeyên ku di destûrî de amaje pêkirîne, yani ewên peywendî bi navbera Herêma Kurdistanê û Iraqê hene, naxwazin van maddane cêbecê bikin yan bi destûrî mameleyê digel Herêma Kurdistanê bikin. Hokar çi ye? Belê ew bi rastî jî bersiva vê pisyarê ez dê bersiva yan gotina serkirdeyekê Şîe bêjim ku Hemam Hemûdî ye. Hemam Hemûdî wek lêvegerekê siyasiyên Şîe ye. Ew bi xwe darêjerên destûrê Iraqê bûye. Min berî du sala hevpeyvîneka wî televizyonekê de dît, dîdareka wî, bêjitin ev destûre destûrekî siyasî ye. Ew carê hema di vê axiftina xwe de hemî destûr siyasî ne. Gotî bes mebesta wî çi bû? Bêjitin Sunna xwe vekêşabû. Em û Kurd mabûyn. Wextê em û Kurd mayîn Emrîka li pişta Kurda bû. Ev distûre li ser me hate sepandin. Çi rêkê dî nebûn. Eger Kurda jî bijîn beşdar nebane tê de, êdî em nizanîn da prosa siyasî beriv kî ve çit. Lê dibêjitin ev bi xwe ne kêşeyeka mazin e. Boçî ne kêşeyeka mazin e? Yanî wa bawerî vî destûrî nîne. Taybetî jî ew madeyên ku girêdayî mafê Kurdan e, girêdayî demokrasiyê ne, girêdayî sîstema federalî ne. Em hemî zanîn ku bo nimûneyeka dî bînin wextê Îbrahîm Caferî bûye serokwezîr, Sînda Yasayî bû wezîra bijîn peyva federalî bi qelemê xwe xetek ser îna ku nehête xwendin federalî. Wextê eve eve dîtina wan a bitir dibêjitin em gehiştîne tengav bûyn me çi rêkê dî neman. Me got baş e bila distûr derkevitin bila em hukmî werî bigirîn paşînê em distûrî cêbecê nakîn. Aşkira eve miroveke ku ku dariştina distûrî de amade bûye û serkirdeyekî şîa ne. Aşkirayî li ser televîzyonê dibêjitin ew madê ne bi dilê me em cêbecê nakeyn û praktîkê jî de her wekî diye. Boçî nehêlaya madê 140 bi dilê wan nebû nehêlaya cêbecê bit. Pişka herêmê ji bo cey nehêlaye. Ne tenê ew van bijîn ew tebeqa hakim li Bexda. Bawerî bi sîstema federalî nîne. Em hemî dizanîn ez piştî referandomê endam perlemanên Iraqê yên Ereb, Şîe bi taybetî gotî em êdî navê Herêma Kurdistanê naînîn, navê wî Eqlîm Şîmal e. Yanî baş e Eqlîm Şîmal wicûda wî nîne. Di destûrî de navê wê Herêma Kurdistanê ye û maweyekî dirêj navê Herêma Kurdistanê hate qedexekirin. Li Kerkûkê wextê leşkerê Iraqî hatî Kerkûk dagîr kirî, ê zanin ku peyvdarê leşkerî hat nedweyekê de, êkê Kurd polîs bû, polîsekî piledar bû, gele zelîl xwe bexçane çû got ez dê axiftinê te ji erebî keme kurdî, gotê ne were xwarê. Ser wê rê îna xar nehêla yanî eve helwêstê wa yê dirist eve ye. Ya ji destê wan a bihê dêkend yanî eve. Kak Maye. Belê. Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi dirêjahiya hikûmraniya xwe li piştî 2003 yan bijin 2005 heta niha li 2025 dema van 20 salane de hemîşe nermî nîşan daye li beramber Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Bo vê yekê ew eqliyetê şovîniyê berê, berî 2003, careke dîke li Bexdayê dubare nebîtewe. Lê hawlatiyên Herêma Kurdistanê dibêjin, ev e ne komênt û axifina min e, dibêjin bi rastî yanî ev eqliyeta şovîniya niha ku Bexdayê birêve dibetin yan Iraqê birêve dibetin hîç ciyawaziyek niye digel eqliyeta berê ku Herêma Kurdistanê enfal dikir, Herêma Kurdistanê te'rîb û tehcîr û terhîl dikir, zînde bi çal dikin xelkê Herêma Kurdistanê. Bo nimûne dibêjin yanî her duhî wezareteka Iraqê sivkatî bi zimanê zêdetir 7 milyon hawlatiyên vê herêmê kiriye. Ez behsê parçeyên din nakim, behsê diyasporayê nakim, behsa vê herêmê dikim ku zêdetir 7 milyon hawlatî bi vî zimaney diaxivin, sivkatî pê kiriye. Yanî boçî ev eqliyete li Bexdayê dirêje heye, boçî nahête gorîn. Demekê de hemîşe dibêjin kake em naxwazin Herêma Kurdistanê cuda bibîtin, divêt Herêma Kurdistanê beşek bî ji Iraqê. Belê bi rastî tu zanî ev hemî vedigerte hindê yanî ku Kurd li her çar parçeyên Kurdistanê li nav her çar wan welatên ku tê de dijîn bi rastî jî bêjîn em dê behsa Iraqê keyn me nerîtê demokrasiyê nînîn nînin. Me distorekê demokrasiyê hey, me sîstemeka siyasî ya demokrasiya hey lê demokrasî Bi wan mirova tête cêbecêkirin yê ku bawerî bi demokrasiyê hey. Ev siyasiyên ku nike hukm li Bexda bi destî de ye, bawerî bi demokrasiyê nîne. Ew nerîtên demokrasî, demokrasî tu çê sîstemî bike, demokrasî. Belê wextê nerîd û teqalîdêt welatekî hemî diktatoriyet bitin û êk hikûmetek hatiye çav li hikûmeta berî xwe kiriye û dijwartir bûye. Ev rewşa Iraq tê de dijît eve ye. Em em li Herêma Kurdistanê, hikûmeta Herêma Kurdistanê ji destpêkê heta dike penayê dibete ber destûrî, penayê dibete ber qanûnê û têkeliya bi wan rêkeftinên siyasî yên bûy. Yanî li vê rê nike mesela mûçe ê budce, budce rêkeftinek hebû ku bi 17 sedê ji budceyê ji budceyê Iraqê bo Kurdistanê bihêt, pişka Kurdistanê. Ev hevde jî her wehî nehatiye. Ev hevde hatibû wextê Iraq bûye dewlet sala 21ê û vana. Texmînî em gotibû hejmara Kurda çend e, gotibû 17 sedê ye. Em zanîn nimûneyeke dî wextê biryara 986 derketî 13 sedê, gotibû 13 heta 15 pişka Herêma Kurdistanê. Yanî 40 petrola hatiba firotin li Iraqê 13 sedê pişka Herêma Kurdistanê bû ev e serdemê Saddamî de. Em niket em ê hatîne rewşekê ev tişte hemî nemaye. Dest xweş berêz Mueyed Teyîb nivîskar û siyasetvan ji studiyên me li Duhokê digel me bûyî. Gelekî spas bo şiroveyên te kak Mueyed. Her bijît.